Pirtûkxana Manêsa 2016 de li Dêrikê hatiye vekirin. Hemû beş û coreyê pirtûka tê de peyda dibin. Dîrok, felsefe, wêje, pirtûkên siyasî. Xwedanê pirtûkxanê di ber xwendina xwe ya zankwêra li bajarê Şamê karê firotina pirtûka jî berê dikir. 2016 de heyva دوی de me min pirtûkxane vekir. Rastî beriya wî jî 7 sala li Şamê ser bastê kitêba hat şewerîn. Quran min li hingî wê de jî kirîn û firotin dikir. 2016 de me pirtûkxane vekir ve îro teqrîben bî 2 sal û hinek ser vekirina pirtûkxanê herka kirîn û firotina kitêba rastî her neweke miho bixwaze lê baş e. Kêmasiyên tên xuyakirin çapkirina pirtûkan de rastî pirtûkê zaroka bêhtir kêmasî diwildene. Ev 6 saleş destpêka şoreşê heta niha zêdeyî 5 pirtûkên zarokan nehatine çapkirin. Seredanên pirtûkxanê evî cihî wekû navendekî ji xwe re dibînin û nivîsên kevin û ê nû dişopînin û lêvegereka zanînê ji xwe re dibînin. Piştî vekirina pirtûkxana Manêsa yanî vê rengê niha hatî vekirin belkî ya yekê tê hesêbkirin bajarê Dêrikê de. Rastî ji bajarê Dêrikê bajarekî piçûk e, ne bajarê Rêzdemezin e. Lê li gor wê jî tevgera kirîna pirtûka bajarê Dêrikê de baş dibînim. Ji ber ku ez piraniya damatên Pêdirê li cem xwediyê pirtûkxanê mamosta Azad rûnim. Heger ne gor tê xwestine jî lê gor herêma me baş. Çapxane hê negihaye astê baş û bêhtirê xwendevana pirtûkên nivîskarên mezin dixwazin. Pîvana pêşketina milleta gor gelek navendên lêkolîna bi xwendin û kirîn û çapkirina pirtûka ve girêda ye. Xwendevanê Kurd jêdera kirîna pirtûkê kêm e û li Dêrikê tenê pirtûkxana Manêsa rola pêşengiyê dibîne. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark.